Ka ve dijî ve hebe ew jî maka qanûna sivîl Serokkomer Erdoğan gelek caran ban kir da ku îradeya gel maka zegoneka sivîl were çêkirine behsa vê maka qanûna anayasaya ya darbê kir got îdê ev rêveçûna Tirkiyeyê û meşa Tirkiyeyê û gavên ku davêje têr nake vê maka qanûnê got divê were guhartinê û ji serî heya binî maka qanûneka anayasayeka sivîl were çêkirine tê çima negelo ev yek me vê yekê ji pisporan pirsî pispor jî girîngî û ehemiyeta vê maka qanûna sivîl ji mikrofonê TRT Kurdiyê re axivî. Türkiye yüzyılı hedefimizin Makezdagoneke nû ji hêmanên armanca me ya sedsala Tirkiyeyê ke heya em ji bo milletê xwe wê makezdagonê çênekin em ê dev ji xebat hewl û têkoşînê bernedin. Serokkomer Erdoğan bi van gotinan çardin got ku make qanûna nû ya sivîl ji bo sed sala Tirkiye çiqaskirin e. Nîqaşên li ser make qanûna nû ji bo gel bu hêvî. Di dîroka Tirkiyeya siyasî da ji bilî make qanûna sala 1924 heta niha makezagonên ku hatine çêkirin dibin şert û mercên rewşa derasayî de hatine çêkirin. Siyasetmedar, sazên sivîl û hukuknasan got ku ji bo make qanûna nû ya sivîl pêşerojê Tirkiye gelek giring e. Muhalefet hemmi fikrê xwe ew jî bêjin, millet fikrê xwe bêje, sivîl toplum örgütlerî hemmi fikrê xwe bêjin. Bana gorê milletê ku em tiştekî wisa çêbikin siva dusma em nebêjin. Xwezî me hewha jî çêkire, xwezî me hewha jî çêkire em ewî nebêjin. Derdê me ew e. Herçiqas make qanûna sala 1982 a ku bi darbeya leşkerî hatiye çêkirin hatibe guhertên jî daxwazên civakê bi cih nayîne. Anayasayê xwe ji her cî, ji her dewletî me tiştek ji xwe re aniye çêkiriye. Ne milletê me memnûn e, ne jî umumî devlet olarak inancê me zarar dibîne, kültürê me zarar dibîne, her tiştê me zarar dibîne. Yani cilekî ucûbel pizorî li me kirine em jî mecbûr mane em cilê xwe li xwe dikin. Esas mesele çi ye? Ew tiştê ku millet dixwaze. Guhertinekî Çiqas guhertinekî mezin jî were çêkirin ev makezagona leşkerî ya kevt idî li gorî hinceta millet nine dexwazî millet nikare bîne cî westiyaye kevne lewma jî serda jî leşkerî ye. Maka qanûna got serdema derba leşkeriyan da hat saskirin pirsgirêkên Tirkî çareser nekir. Pirsgirêk girîngtir kir teror derket jêla ekonomî de ji hêlêdin de Tirkî şûn daxist îdî ew maka qanûna goşterefî leşker de hatiye saskirin pirsgirêkên Tirkî çareser nake ji bo re jî hewceyî maka qanûnek nû heye. Ji bo makezagoneke sivîl, demokratîk û li gorî rih û hişmendiya civakî niha hazirî tên kirin. Ji bona milletê, ji bona her tiştî wî, yani ji bona inancî wî, ji bona yaşamî wî, ji bona kültürî wî, ji bona çonohatinî wî, xebatî wî, hemî tişt geleket hindurî wî de hebî û ew jî rihê wî ji bona fayda insanê bî. Qanûneke sivîl û netewî ya got ji wesayît û îdeolojiya hatiye paqijkirin mirovan cuda nake çünkü maka qanûna got dema leşkerîn de hatibû saskirin mirovan jî cuda dikir hewceyî yek got mirovan cuda nake ji bawerî û terzê jiyanê xwe ferskirin nake got ew jî ya derba leşkerî de hebû azadî û heqên esas dike temînatê û ji teref sivîlan ve hatiye çêkirin hewceyî ji vêya heye. Baway otorite tê zanîn tam tersine makezagonekî baş demokratik baway germ herkesî dibe ku hembêz bike mafên herkesî wekhev bibîne. Makezagona ku wê bêçêkirin lazim e hemû beşên civakî li xwe bigire. Bo Türkiye ev yani devrimekî ye gelek mühim e şahsekî gelek zêde ji bona viya jî ev şahsa ketiye destê civakê gerek civak hemû daxwaziyê xwe bîne ziman li her alî de her xalê de her cureyan da li kolanan heta li kolanan ev
makezagon were sedan were axaftin ser esasên makezagonê çerçeveya makezagonê Xebatên akademîk û civakê li ser makezagona nû devam dikin.